Bi nêzîkbûna bîranîna pêncan li ser komkujiya Amûdê ku di encam de şeş welatiyên Amûdê şehîd ketin li ser destê çekdarên PYD'ê, gelek bûyer rûdan beriya ev komkujî rû bide. Yek ji wan jî girtina her sî çalakvanên Kurd li Amûdê, Serbest Necarî, Welat Fîto û Dêrsim Omer ku ji ber van çalakvanan Amûdê hemî derketin kolanan û daxwaza serbest berdana wan kirin. Di hevdê heyva şeşan her sî çalakvan hatin girtin li ser destê PYD'ê. Lê di 27 heyva şeşan anku roja komkujiyê Dêrsim Omer bi tenê hate serbest berdan û di xwepêşandaneke mezin de Dêrsim behsa hûrguliyên girtina xwe dike. Min hetanî destê kurdayetiyê biratiyê da wan û min got kerem kin derbas bin, çi ji wer lazim e? Tiştek ji wan lazim bû bi buksa bi ser çavê min ketin di ser 50 unsurî re. Ew û zilamê Mihemed Faris muqeneîn. Gelî hevala li me guhdar bin. Li min biborin, ez gelkî nema sual dikim bes tiştê tê bîra me ez ê bêjim. Gava min birin û min xistin seyara xwe de, destê min kelemçe kirin ji piş min de. El Tirkî hatim girtin ev tişt nekirin. El cem rejîma Be'es ez hatim girtin ev tişt nekirin. Bi rê de di hundirê seyara xwe de kesê ku 30 salî li çiya kar kiriye, Ji mir dibêje tu bê şeref î, tu bê namûs î. Dêrsim herwiha behsa şîweyê danûstandina wan pê re dike û axaftinên wan li gel wî. Min got evaya mamostê te te elimandine vî karî, mamostê min min neelimandî ke ez van gotina te vegerînim. Herwiha behsa cihê zindana xwe dike ku li gorî axaftina wî li tenişta firokxaneya rejîma Esed bû. Piştî meş Qenat Siwês ji mesrefa genim û simadê derxistin, em birin Çirkînê li tenişta Metarê. Adinî rojê sarûx ji metar radibûn û Hizbi li Ummal herisiya metar dikin. Dêrsim di axaftina xwe de grava hevalê xwe ya birçîbûnê berdewam kir û got, Ez ê jî têkevim grava birçîbûnê lê heta mirinê, heta ku hevalên min serbest û welat serbest werin berdan. Lê tu ba dikî tu dibe ez Kurd im. Ka kurdetiya te? Ka meraliya te? Gelê min ê hêja demek ez di girava birçîbûnê de me hetanî serbest û welat dernekevin. Girava me a mirinê ye. Ez ê bi erebî bêjim, Idrab hetta el-mewt. Belkî li ser xwîna me ev welat paqij bibe. Piştî van axaftinên Dêrsim di xwepêşandanê de, Dêrsim hate veguhestin ji bo nexweşxaneya Amûdê ji ber têkçûna rewşa wî ya tenduristî di nava zindanên PYD'ê de. Piştî vê axaftinê bi nîv demjimêrekî ew komkujî rû da. Ew komkujiya ku îro pênc sal bi ser de derbas dibin, lê eger bi hezarê salan jî bi ser de derbas bibin, xelkên Amûdê wê roja reş tu car ji bîr nakin.